îro li Rojavayê Kurdistanê dewriyek hevpeymaniya navdewletî û çekdarên rejîma Esed rûbirûyê hev bûn û di encamê de ji mareyek çekdar ji her du aliyan hatine kuştin û birîndar kirin. Ji dernê taybet ji Arkêra ragihandin ku dewriyeke hêzên hevpeymaniya navdewletî berê xwe dida bajarokê Tilbirak û li nêzîkî gundê Til Zeheb çekdarên rejîma Esed rêgiriyê li dewriyê kirin û piştî dirostbûna nakokiyan gule arasteyê hev kirin û di encamê de serbazek hevpeymaniyan birîndar bû û çekdarekî rejîma Esed hate kuştin û ji mareyek birîndar bûn. Weke jêdera taybet daya zanîn ku balafirên şerker yê hevpeymaniyan gehiştine ciha bûyerê û di heman demê de hêzên Rûsî jî ciha bûyerê dorpêç kirin. Dewriya leşkeriya hevpeymaniya navdewletî vekişiya û birîndarên rejîma Esed bo nexweşxaneyên bajarê Qamşlo hatine veguhestin û ji aliyê xwe ve hevpeymaniya navdewletî di daxuyaniyekî de got ku îro li nêzîkî gundê Til Zeheb dema ku hêzên hevpeymaniya navdewletî dewriya rojane ya li dijî Daişê encam dida rastî xalekî leşkeriya çekdarên rejîma Esed hat. Her wiha hevpeymaniya navdewletî di daxuyaniya xwe de got ku hêzên Amerîkî peyama ewlehî ya derbasbûnê ji çekdarên Esed wergirt. Hewla derbasbûnê ji xala leşkerî da rastî gulebaranê hat û dewriya Amerîkî neçar bû ku berevvaniyê di ber xwedê bike. Di daxuyaniya hevpeymaniya navdewletî hatiye ku hêzên hevpeymaniya navdewletî tu êrişekî asmanî encam nedaye lê ciha bûyerê tu ziyanek negehiştiye hêzên hevpeymaniyan û dewriya hevpeymaniya navdewletî vegeriya bingeha leşkerî û hîna lîkolîn divê derbarê de berdewam in.